Pirseke dît derheqê Quranê de. Mo tiştekî dênê ser Quranê. Mesela ev Qurana ev ya Qurana ez vê kitabê dên me ser. Ev ne Qurana, ev dên me ser Quranê. Çawa ye? Yani ev Qurana ez vê telefonê dên me ser. Mesela min telefona xwe danî ser Quranê. Çawa ye? Ne herama lê belê tiştekî ne spehî ye, mekruh e. Yani ya gunehbûnê ne guneh yanî kitabeke li ser Quranê bê, tiştekî li ser Quran, qelema ta li ser e, telefona ta li ser e. Canem ho Quranê vanê got ber çavkê wa. Lê vanê ixtiyar çavê wa xweşik nabînê, ber çavka dine dişixulênin. Ê Qur'ana xwe girê û ber çavkê xwe dênê serê. Tu guneh tê de nîne. Yani ne haram e. Lê belê çiqa ku meriv rêz û îhtîram û û qedr û qîmet jê re bigire bi xêrtir e. Lê belê ya gunehbûnê ne guneh e yanî. Mo wê wilo mezin nekî. Nebe ya te çima filan tiştê ya danî ser Qur'anê tu gunehkar bûyî tu ji dîn derketî haşa mo tiştê wilo nebêjim. Yan jî carna ku mo Qur'anê dixwînê han hatê Qur'ana xwe dênê erdê. Ava Qur'ana min a li ber min e. Meze ne li ser dereke bilind e. Ava di rex min de min Qur'an daniye vê de di rex xwe de. Ne li ser maseyê ne li ser devereke bilind e. Yanî ya baş ew e mo nedênê bila ne di bin min hore bê lê belê dîsa ya gunehbûnê ne guneh e yanî heramî nîne. Pirseke dî. Quran ne bi zimanê erebî, ne bi herfê erebî, bi zimanekî dî bi herf nedî were nivîsandin çêdibe yan çênabe? Bi kêr nayê. Orjînala erebî a Quranê tu bê ez ê bi zimanekî dî binivîsênim nayê nivîsandin. Lewra ew herfê ku di zimanê erebî de hene ew herf di hemû zimane de nînin. Ê wextê ku nebin avayî dî Quran wê xelet werê xwendin. Mînakekê, El hemdu, El hemdu, he. Meze di vir de he heye. El hemdu. Deka em ê bi tirkî binivîsênin, bi herfê tirkî. Hê nîna. Di alfaba tirka de hê heya, gotibê El hemdu, he. Nîna. Ê tê ji dêla hayê çi dikên? Hê tênin. El hamdu. Mesela hemdu kine hamdu. Eva xelet e. Di alfaba kurdî de jî hê nîna. Erê em kurmanc em hê dibêjin di devê me de di zimanê me de hê heye lê di alfaba me de hê nîna. Ê gava te elhemdu binivîsênê di di alfaba kurdî de jî dibê elhamdu. Rabbil alemîn a Rabbil alemîn Ê Rabbil alemîn ka bi alfaba kurdî binivîsêna ya latînî ew e nîna. Di alfaba tirkî de jî e nîna. Ê dibê Rabbil alemîn. Ya Rabbil alemîn tu dikê Rabbil alemîn. Çênabê. Xeyn nîna. Xeyn nîna. Qaf di tirkî de nîna. Xeyn nîna. Xê heya di tirkî de nîna. Mesela vel yevmil axirî vel yevmil axirî xir axirî bi tirkî te binivîse te be yevmil ahirî wê xê jî dikirin hê ava çênabê. Lê mana wê Tefsîra wê, şîroveya wê dikare bi hemû zimane binivîsênê. Lê orjînala wê ya erebî bi ti zimanê dî nayê nayê nivîsandin. Pirseke dî derheqê Quranê de. Vêga elhamdulillah li malê me Muslimana Quran zehf in. Erê Quran zehf in. Di malê de çend nefsê malê hebin me hemû jî Quran xwendiya û heta di nav me de hafîzul Quran jî zehf in. Di dinyayê de bi milyona hafîzul Quran hene. Weke ku Mislimana kîtaba xwe hifz kiriye kiriye serê xwe de ti kesî din kîtab wilo hafz nekiriye. Li ser wê erdê ji roja ku dinya ava bûya bi qasî ku ev Quran ketiye hafîza de ketiye mîjiya de ku serî heya binî dixwînin bê mêzandin li ti devera dinyayê tiştê wilo çênebûya. Erê em Quran di mala me de zehf e û heta di mîjiyê me de hafiz hene. Dewlet musadê dikin, dewlet dibê hafîzul Quran û Quran qursî û di camiya de û televîzyona de û di înterneta de xwendina Quranê zehf e. Lê mixabin me'el esef Quran di jiyana me de. Di yönetimê de, di mehkemê de, di anayasayê de Quran nîne. Boş e. Weke nelê ye. Haydî di mala me hemû de Quran heye. Ev Quran hengî em dixwînin dixwînin erê em pê emel nakin lê em dixwînin. Erê em nakine qanûn û nîzam. Erê em nakine hekem lê em Quranê dixwînin. Êdî ev Quran cana kevn dibin, diqetihin, jev belawela dibin. Ev Quranê go qetehana kaxiz maxizê wa jev de ketine û qetehana wî dî hew bi kêrî xwendinê tên. Em ho va Qurana çi jê bikê? Gelek cara millet dipirsê dibê em mane heyîrî ev Quraneke li mala me ya dizokeka qetehaya nema tê xwendin em çi jê bikin? Bila çi jê bikin? Bila bişewtênin. Bişewtênin ne guneha. Wekî guhê li wê dirê bê nayê xwendin jî bi kêrî xwendinê nayê qeta heye. Ji weşa heye qeta heye bi kêrî xwendinê nayê ê li wê dirê bê wê çi bikê ya baş ew mo bişewtênê bi wê şewtandina wê gunehkarî nabê. Mo gunehkar nabê.